Pir baştir. Yep. Ez Evîn Temir, karmend im di Kooperatîva Nisrîn de taxa Lêliyê. Destpêkê ez dixwazim bêjim yanî wek wexta ku civak hatine avakirin ev sîstema kapîtalîzm a ku dinyayê bi rê ve dibê ez ezî xiste nav civaka de wek bi kesayeta desthilatdarî danîne ser civaka wek ew taqatê wan ê kê hemû mijandin xwestin ku ji wa re bibin xizmetkar. Ev miletê vê civakê tenê xizmeta wa tucara bikin ku tenê fêde li wa bibê. Ev fikr û felsefa Rêber Apo hat ji bo ku ew ew sîstem hemû hilweşê. Sîstema me bibê sîstemekî civakî, komînal bi hev re kar kirin û li hevdu pehr kirin. Em ew kesê ku me bi vê fikrê îmana me dihat û me pê behwer bû, me ev proje dest pê kirin. Ev heft sal hatiye avakirin ji bo tiştên alavên paqijiyê. Pêşniyarê hevalê me hebû di hundirê komînê de ku em tiştekî wilo dest pê bikin pêwîstiya civaka me pê hebû. Him taxa me dûrî sûka Ereboka ye. Jinê me yê vê taxê zehmetiya dikişênin heta digihine wê derê. Ji ber wilo me xwest em vê projeyê dest pê kin. Ev projeyê Rêber Apo ne ku ji bo civakeke komînalî, aboriyeke xweser tê de bê avakirin. Em ew kesê ku me behweriya me bi vê fikr û felsefê dihat heta ku em me tebiqand di warê pratîk de. Destpêkê me deh kes bûn. Heta salekê me dî karê me baş bû. Me 44 kesî dil xwe zêde kir em bûne 54 kes. Heta niha kê em bi 54 kesa dewam dikin. Lodelîn heye, flaş, klor e, mieter e, hemû pêwîstiyên paqijiyê hene. Bi rastî me di wê merhela ku Rojava hate hêsarkirin me dest pê kir. Ji xwe ji ber temîna mewadê me li vê derê gelekî zehmetiyê me hebûn. Ji ber ku me ji cem ticara dikirî. Wa jî tehekumî bi me dikir. Ji ber wilo rê jî hatine girtin. Zehmetî me mewadê xwe peyde dikirin. Nihakê hinekî derfet bêhtir hene yanî weke ew hîsara li ser me tedî hinekî sivik bûye. Bes dîse jî zehmetiyê me hene ji ber ku em ji cem ticara dikirin û tehekumiyê bi me dikin yanî ji xwe serê wan tim bi dolar in jî. Ema gava ku li vê derê me'mel çê bibin wek siyaseta îktîfa zatî çê bibê wek kooperatîf li vê derê mezin bibin pêşkevin wê çaxê wek muntic û mustehlik wê hevdu bikemilênin. Ma ji xwe felsefa me ev e. Yanî milet gelekî sûd jê girtiye yanî hem yekê ku Tê de endam bê wek sûd tê ser endambûneyê ne, wek yekî ne endam bê jî tê erzan dikirê fêde lê dibê. Bi gelek awaya me fêde kiriye. Em jî wek malbat ez û hevjînê xwe tê de kar dikin, fonê xwe em ji xwe pê xwedî dikin yanî. Ez wek jinek ev heft sal ez di vir de kar dikim, ji xwe nema wek berê ew zehmetiyê ku jin têne kişandin nixesim şoreşa Rojava ev mefhûmê hanî heta Tekî şikenand yanî berê ez karim bêjim ew cudahiya di naqva cîlê min de û cîlê dayika min de gelek heye yanî ewqas zilm li dayika min dihate kirin meselen daliyê civakî de ez dibêjim yanî ez mînak dibêjim yanî bi giştî jinê wê demê gelek tehde û zilm dixwarin ema û nihakê bi vê xêra şoreşa Rojava ev mefahîm û zehniyet hemû hatine guhertin yanî êdî jin di her dera de kar dikin yanî ji xwe ev sîstema serokatî jî hiştiye ku bêhtir rê li pêşiya jinê vekê êdî xwe bidê pêş. Ji xwe taybetmendiyê şoreşa me bûn jî ji ber ku jin tê de pêşeng bû. Ji xwe ji bo ku aborî bibe aboriya civakê gerek e aboriya giştî bibe kooperatîf. Yanî wê çaxê incex pêwîstiyê civakê di hundirê kooperatîva de bêne danîn. Di wa salê borî de yanî hewldanê me hebûn yanî me carekê firek ji kooperatîva Nisrîn vekir li taxa Meyselûn ew karê me hinekî nemeşiya. Me girt me me'melek çêkir a Lodelînê ew jî di sala dewam kir ew jî hinek astengî li pêşiya me derketin. Giştî bûn yanî ew astengî. Ji ber wilo her em timî di hewldana de ne yanî gerek em teslîm nebin û her tim berdewam bikin.